Heger hûn wî bixwazin, ew ê niha were we imad bike. Hallelûya! Ne hewcê ku hûn bisekinin û li bendê bin. Ruhul Qudus niha li we re ye, niha we imad dike. Hallelûya! Liya karabo rasiye rabo roşiyende. Lora barasoriyende ramande. Lora barasarande yende rabarasiya ramonde. Bêje Ruhul Qudus were min imad bike bi agirê Ruhul Qudus. Hallelûya! Em dibîn em dibînin li vi derê çawa yanê li vi derê Ruhul Qudus imadkirinê Ruhul Qudus faydê wî heye. Reqem yek Ruhul Qudus quwetê dide me ku em qewîn bin, ku em bibin şahîd ji Mesîh re. Hallelûya. Merqos îshahê 13 û ayetê 11 dew yek. Hallelûya. Dibê çi li vi derê? Dibê Hallelûya, hallelûya, hallelûya. Dibêje heger wextê we tînin pîşê xelkê ku hûn bibin şahîd ji min re, metirsin wenkê bibin çi? Ruhul Qudus. Ruhul Qudus. Ê di wê wextê de, di wê saetê de ê ku tiştî ku gerek tu pê dengkê ê bi te dê. Pir wext in Mesîhî ji bo îmanê xwe îtîhad bûn lê heger wan di Ruhul Qudus de ne heger îmadkirinê Ruhul Qudus şiştinê Ruhul Qudus nebiribin cem wan tirs hebî, quwet tinebî. Hewnan tirsîbûn, fedî kiribîn, nikanibîn kelamê Xwedê, peyvê Xwedê, şûrê Xwedê bigotana. Vê tirs. Wextê ku Ruhul Qudus cem me hebe, em vê tirs kelamê Xwedê, şûrê Xwedê îlan dikin. Hallelûya! Faydê didiye wek ku Yuhena 14 Yani Îshahê dew çar, 26 gotî, Ruhul Qudus ê ber me bielmîne hemû tişt. Tiştin ku em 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 me nizanîbî berê. Ruhul Qudus ber me elimand. Ê Kîtabul Muqeddes ber we bielmîne û hemû tiştî ser zewac bîne, ser şixul, ser hemû tiştî. Tê bîrê we çû di Kîtab Muqeddes de Xwedê got bi Yeşûa re, Yeşûa, Yeşûa kî bi şagirtê Mûsa bî. Got vê vê kîtabe, kîtabê ê şerîetê, kîtabê Xwedê got ê di dilê te de bê. Got bila di dilê te de bê şev û roj hîn bîrê xwe. Got ji bo ku tu serkeftî bê, tu nacih bê. Hallelûya. Jesus, Yesû, pardon Yesû got çi? Ruhul Qudus, Ruhê Pîroz ê hemû tiştin tişta ber we bielmîne ku tiştin hene yanê vê ku Ruhul Qudus hebe tu nikane bielmê. Tiştê heta di dilê Xwedê de. Hikmet ne mektebik, ne medresak û ne cîk û ne ne muessesak kanê ber we bielmînê. Lê Ruhul Qudus Ruhê Pîroz ê ber we heqîqetê bielmînê, heqê bielmînê. Dilê we û dilê bavû ê bibe yek û ji dilê bavû vê tişta ê ber we bielmînê. Hallelûya. Hallelûya. Emtalê emsalê Suleyman Hekîm dibêjê çi? Dibêjê dilê mirov mûmê Xwedê ye, yanî şem'ê Xwedê ye. Û Xwedê rûnayiyê pê tînê. Haleluya. Haleluya. Yesû got, Heger hûn bi min baweriyê xwe bikin, ku î baweriyê xwe bi min bike. Haleluya. Ku ê di hundirê wî de, di zikê wî de çi were? Nehr, enhar, nehrên ciyanê pîroz ê were. Haleluya. Ez bi hudûrê Xwedê niha dibîs pê dihesim. Haleluya. Xwedê niha destê xwe li ser we giyaye. Haleluya. Haleluya Yeshua. Haleluya. Faydê xwe sisê ji ê ji Ruhul Qudus tê. Ruhul Qudus ji me re alî dike ku em nimê bikin di nimêjê me de. Rûmiye 26 û 8 îshahê heştan ayetê 26 û ayetê 28 dibêje çi? Dibêje ku em nizanin em di zeîfbînê xwe de çawa nimê bikin. Em çawa gerek em nimê bikin lê rih rihê pîroz hew bi xwe bi tederuat yanê û bi enat enat yanê wextê xwe tu ji zikê xwe de tu ji hundirê xwe de didê girî ax ax tu ji xwe re en en dibê tu ax ji axbînê xwe de. Hew di zikî de hew Xwedê dibîsê vê vê enatina, vê axbîna dibîsê. Çimkî ku Xwedê dilê mirov, însana hemiya behs dike yanî dibînê û aqilê rihê Xwedê zanê, aqilê bavû zanê û hew ji Muqdîsîna giştîkî re heseb meşîet meşîetê Xwedêyî baş tederruh dike yanê nimêja dike. Haleluya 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 Ruhul Qudus hew şerîkê me di di nimê de ye. Haleluya. Wextê ku em nimê dikin. Pir ku mecal yekcara mewdû'an çêdibe em nizanin em ser çi nimê bikin. Û em bi ihtiyacê Xwedê ne ku rêberê me, şivanê me were û ber me bielmîne. Em em nizanin çawa em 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 çawa bikin ya em çawa bêjin di di mewdû'na di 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 mewqifna ya em çawa denkin. Ruhul Qudus ser wê mewdû'ê ê ber we ê ê ji we re bibe alîkarî ji we re nimê bikin. Belkî Tu dayik e, tu zarokê xwe re nizanê pê nimê bike. Û Ruhul Qudus wextê tu wî re bêjî were Ruhul Qudus min bişû, min bişû Ruhul Qudus û zimanê xwe bi min de ya Reb em nimê kin bi hev re. Wextê tu bi Elsunê jî imad dibe, bi Ruhul Qudus imad dibe û Elsunê didê te. Yuheweze 20 dibêje wextê ku em di Ruhul Qudus de nimê dikin, Em îmanê xwe li Eqdes da nimê dikin. Îmanê xwe yê pîroz da nimê dikin. Îmanê biçûk heye, îmanê mezin heye û îmanê pîroz heye. Îmanê Yesû got heger îmaneke we biçûk hebe wext wek ku xerdelê, bizirê xelderê, xerdel got tu divê Tu ji vî çayî re bêje biqel'e û here here avê, here behrê ku ê bibîsê ji te bibîsê. Lê wextê ku şakara boroso konde yendera mondê wextê di Ruhul Qudus de tê emadkirin û Ruhul Qudus vê elsûnê didê te, tu roj bi roj pê de nimê dikê, belkî tu dayik bê jûr tu ji zarokê xwe re, belkî şixulê te şixulê te heye tu nizanî ser çi tu çawa pê nimê bikê. Tu di Ruhul Qudus de nimê dikê û Xwedê fikiran ji Ruhul Qudus didê te ji bo ku tu melekûtê wî mezin bikê. Belkî tu şivan bê. Xwedê Ruh wextê tu Ruh el-Qudus de nimê dikê Ruh el-Qudus hikmetê didê te. Haleluya. Tu çawa weazê bikê. Belkî tu ji tu ne zewicî tu dixwazê tu ji mêrê xwe re ya ji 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 jinkê xwe re nimê bikê. Di Ruh el-Qudus de nimê bikin. Çimkî wextê ku em di Ruh el-Qudus de nimê dikin, Koronos el-Ula îshahê 14 dibêje wextê ku em di Ruh el-Qudus de nimê dikin, em meşîetê Xwedê em di Xwedê re lixza dibêjin, em bi Xwedê re den dikin, ne bi însan re den dikin. Haleluya. Wextê ku tu nizanê ser mewdu'in ya mewqifin hene tu nizanê çawa nimê bikê ser wan tu ji ser vê tiştna tu arta tu teebiye. Belkî meşrû'ek te hebe û tu nizanê ser vê tiştî çawa tu ji ku va dest pê bikê. Hêdî be, hêdî be. Hêdî hêdî û zimanê xwe pê di Ruhel Qudus, Ruhê Pîroz, û tê hewê Ruhel Qudus, tu wî winê meşîetê Xwedêyê kamil winê nimê bikin. Haleluya! Liya re bera seranê destê xwe niha rakin û Ruhel Qudus niha ez dibînim we emar dike. Haleluya zimanana dudê bwa şiyere bo riyê sêkêndê lo rebere so remandê destê xwe destê xwe û dilê xwe vekin û zimanê xwe vekin û den kin liyere bo riyê sê ko rebe handere şiyendê lo rebere so Resul Polos got çi? Got ez bi we bi zimanên xweş nehatim. Lê ku ez bi zeîfbînê hatim cem we, lê ez bi qudretê Ruhul Qudus hatim cem we. Û ez jî îro bi qudretê Ruhul Qudus, ne bi hikmetê erdî, ne bi hikmetê erdê, bi hikmetê Ruhul Qudus têm cem we. Û ez dibêjim win ji Bavo ez dibêjim tu miletê xwe, tu bibe şivanê miletê xwe, tu wan emad bike bi rihê xwe yê pîroz, bi agirê Ruhulqudus, bi qudretê Ruhulqudus, bi quwetê Ruhulqudus hew bibin ji te re şahid, hew zanibin çawa nimê bikin û hew hemû tişta bielmin ya Reb. Ya Reb tu wan bibe ji hikmetikê hikmetik mezintir. Ji mejdikê mejdik mezintir, ji îmanikê îmanik mezintir, ji quwetikê ji quwetik mezintir. Ez dibêjim tu bi ruhê xwe yê qudûs were ser Kobanê, were ser miletê me ya Reb, were ser kurmancê me, hemû mirovê ku vê dibîsê bi Ruhul Qudus imad bibe, were şiştin bi agirê Ruhul Qudus ji bo ku Xwedayê me agir e. Haleluya. Çawa tu bi Mûsa re tu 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 te xwe bi darê agirê te xwe li wan man tu tu bi miletê min re tu şe'bê min re xwe bi agirê niha wan emad bike loko re birandê wan tehrîr bike wan xilas bike hemû ku ban navê Xwedê kin Xilas dibin. Lora bara so kuriyên dere mondiyê hen dere serandê. O hudûrê xwe ya Reb hudûrê hebînê te xelkê xelkê min ne wek berê bê. Ho wextê ku em te bibînin Yesû Îsa dibêjî eferim ji we re win win we fedî nekir bi rihê min we fedî nekir ji rihê min we fedî nekir ji agirê min. Haleluya. Loko rebere seke rebo resê rebo rende rendê Liye rebo rese ke mende remandê Haleluya Çi nexweşî heye niha derê bi navê Yesû el Mesîh çi sûda çi çi nexweşî di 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 estiyê we de di mefasilê we de niha Xwedê mucîzan didê we. Haleluya la kora bara sêra boro şoromonda reyên derandê bi navê Xwedayê pîroz bi navê Yesû bi navê Bavû bi navê Ruhul Qudus Amên Amên û Amên Ez pir kêfxweş bîm Xwedê we pîroz bike lê di hudûrê wî de bimînin.